Êvara we xweş bînerên Çarperl Medya û Peyv TV piştî du hefteyê em carekî din bi mijarên nû û bi mêvanên xwe yê hêja nû bi we re ne. Em hêvî dikin di vî bernameyê de em bikaribin bi dilê we behsa bûyerên dawiyê ku du hefteyê hay dawiyê li Rojavayê Kurdistanê û bi giştî û Sûriyê jî rû dane em bikaribin bi mêvanê xwe re şîrove bikin. Pêşiya ku em dest pê bikin vîdyokî me heye em gudariya vîdyoya xwe bikin û paşê jî em gazî mêvanê xwe bikin. Belê hevalê re jî kerema xwe mêvanê me bîne were ekranê. Belê birêz Doktor Feysel Xelef çalakvanekî siyasî ye û herwiha li Kurdistanê dijî. Tu bi xêr hatî doktor ser seraser çava re. Û dîsa Elî Tamê siyasetmedarekî hêja ye li ew jî her li welat dimîne her du jî ji ciyê ku em ê behsa wî bikin li wê dimînin û em hêvî dikin ku em bikaribin bernameyekî baş bi hev re bişopînin û birêz Ebdulbaqî hûn dizanin ku hem hevkar e û hem jî şîrovevanê bernameyê ye. Belê tu jî bi xêr hatî. Pêşiya ku em dest pê bikin birêz Ebdulbaqî dê behsa kurtê jiyana her du mêvanê me bike û paşê em derbazê mijarê xwe bikin. Kerem kî. Temam spas kak Mîrza û bi xêr hatin hevalên hêja her du hevalên hêja Doktor Fêsel Xelef û her weka mamosta Elî Temê hûn her du mêvan ezîz in. Temaşevanên hêja bi navê xwe navê Peyv TV û Çarpel Medya em xêrhatinê bo teva dikin. Em ê her du mêvanên xwe bidin nasîn bi we ve. Kak Elî Temê, mamosta Elî Temê ji mêj ve ji xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê xelkê bajarê herêma Kobaniyê ye. Ji mêj ve tevgera kurdî ya siyasî mijûl dibe ji sala 1992 a. Her wekî dî jî dema şepola pêşeroja kurdî hat dirustkirin ewî ew bû serokê an jî damezrandina saziya wê li Kobaniyê dirust kir di sala 2007 de. Piştre ji ber ku çalakvanekî siyasî bû hat binçavkirin ji alî rejîma Beşar el-Esed ve û hat kete zîndanê de di wê demê de ji ber çalakvanek bû di warê siyasî de û di vê dema dawî di sala 2017 piştî şoreşa Sûrî dest pê kiribû hat girtin ji alî hêza Hesedê ve an jî rêveberiya xweser li wir jî hat girtin. Îro ro xwe vala kiriye û bûye wek lêkolînvan û nivîskarekî siyasî. Gelek gotarên wî di rojnameyên erebî û yê dewletê navnetewî de belav dibe. Kek Elî ez bawer im ev tenê em zanyarî derbarî te hebûn. Eger tiştekî zêde hebe li ba te dikarî lê zêde bike paşre. Doktor Fêsel Xelef xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê xelkê me yê Qamişlo ye. Her wekî dî jî xwendina xwe destpêkê li gund û li bajarê Qamişlo heta bekalorya qedandibû. Ji ber gotara me ji xelkê me yê Bakurê Kurdistanê ye ew jêr bê lîsa, lîsa xelas kiribû li Qamişlo. Piştre berê xwe da zangoyê li Enstîtuta Bijîşkî du sala xwend. Piştî wê xwendina xwe timam kir li welatê Sosyat. Li wir zanîngeha bijîşkî xwend bû doktor. Paş li çû beşekî yê ciwankiriyê dektora di wir de jî stend, li wir jî qedand. Îro wek dextorekî ciwankarî we got bêjin xelk ciwan dike kek Mîrza hege carekê porê te ji te lazim be û kar ji te porê te biçîne. Ji sala 2006 li Kurdistana Başûr bi cî bûye, ji wê demê li bajarê Dihokê bi cî bûye. Bavê sê kurayê û du keçayê her bijî Doktor Fêsel. Ev ez bawer me tenê zanyarî bûn û her wekî di çalakvaneke her tim li ser rûpela xwe li Facebookê gotarên an jî postên siyasî dinivîsîne carna rexna dike. Bi gelemperî mijûl bi tevgera siyasî ya gelêrî. Belê. Belê. Bawerim doktor ez bûn zanyariyên li ba min. Heger tiştekî zêde jî cem te hebe ancak kek Elî em karin lê zêde bikin. An jî wê kek Mîrza dest bi pirsê xwe bike. Belê diyar e tiştekî ku lê zêde bikin nîne. Carekin dubare hûn her du jî ser sera ser çava bi xêr hatine. Em yekser derbazî mijarê xwe dibin. Mijar her çawa ku we jî li vir li ser şaşê dibînin, peywendiyên HSD, MSD yên bi rejîma Sûriyê re. Em dizanin ku ku ji bo çareseriyekî çi dibe bira bibe em mecbûr in bi dijminê xwe re rûnin çareseriyê bi wan re hel bikin. Eger na eger na em ê ew çax dê çareserî li ku be? Helbet dê danûstandin hebe û em dizanin ku ji destpêkê ve heta niha danûstandin her çend nehênî be ya jî bi dizî be ya jî nizam çi be danûstandin hene. Lê van demê hayê dawiyê va êdî êdî heta niha Beşar ya jî bêjin rejîm behsa tiştê wisa nedikir û li xwe jî nedigirt. Ji aliyê Rêveberiya Xweser ya jî Rêveberiya Rojavayê Kurdistanê ve carna di wan di medya de ew tiştana dihatine axaftin ya jî dihatine nivîsandin. Lê cara Beşar Esed bi qasê ku me bîstiye ji ji Independent a Erebî dibêje ku Beşar Esed kabîneya xwe kom kiriye, gotiye em ê bi Rêveberiya Xweser re hevdîtina bikin û em bawer dikin dê eva di sê meha de jî çareser bibe. Ez dixwazim yekser ji Dixtor bipirsim pêşî aya haya wî tiştek wiha heye ya jî bi rastî Beşar Esed vî daxwazî pêşî biriye ya biriye caraha ya jî rêveberiya xweser bi xwe daxwaza tiştekî wisa kiriye û encam gihîştiye ku. Belê êvara we bi xêr û êvara mêvanê ezîz jî kek Elî Temî jî xêrhatina wî dikim û kesê ku welî li me temaşe dike silav bo we hema. Te behsa elaqata û têkiliya kir. Têkilî teban belkî dorokî bin dirêjaya 30 40 salî gava Partiya Karkerê Kurdistan li Sûrî bû. Demekê gava ku Ocalan ji wir derxistin teban elaqat û gelekî wetirî çixwê 19 sala Taybet ew wextê serhildana Qamişlo 2004 a de fitrakê wisa wek bê nifûrik bê û neqaba wa û rejîmê de gelekî xerab bû. Tedî gerek kirin zindana û hinek teslîm kirin û hinek derxistin. Di vê dumahîka piştî şoreşa Sûrî 2011 yanî kesê herî muehel ku bibe yanî teyarê nêzîkî Partiya Karkerê Kurdistan bi îtîbar ku elaqatên kevn hene berê. Ku li malûmatê ku tên xuyakirin dixwazim vê jî ronî bikim destpêka ku şer dest pê kir ê muaredê dibêjin cîvînek li Silêmanî hatiye kirin. Yanî gelek siyasetmedan ji devê devê hinka geleka bihîstî li vêrê û hersî beşê partiyê mezin nûnerê wan li wir hazir bûn li Silêmaniyê. Duê payebilind ji nîzamê Sûriyê hatine, yek ji wan gumanim Elî Memlûk e bêqey û ka bine bê şanda pêrikî ye. Û heta yanî ew axaftina ku di nav wê çikê dê navekî henekî gotinê werin menatiqê xwe bigirin û karin jî Xwedê giravî hûn ji xwe tiştekî çêkin hukmê zadî tişkî wilo. Ev taban lîska rejîm ji bo ku taban bar li ser xwe sivik bike 100%. Bes çawa bû çawa yani wek bê hat dagirtin mentiqe ez dibêjim îro ro yani ev destkeftiyê ku dest Kurda ketine tiştekî gelekî baş ez dibînim. Tev ki kêmasiya wê û tev qusûra wê na û tev nîv diktatoriya wê na tev êş û azarê gel û buhabûn û gelek tiştê xedemî kêm in. Bes weke keyan yanî wek hilmek bû ji Kurda re dibêjim tiştekî gelekî baş e ev divê bê parastin û bê pêşxistin. Mesela têkiliyê ê vê dawiyê tu dibê kek Mirza got dizî na na tim eşkere bû. Yanî îdara zatî ew kesê wê na qiyadiyê wê na bi dehê cara çûn Şamê bawer kir. Bi dehê cara û nav milet derket û teslîmat hebûn. Heta axaftina di nav wa de çêbûye. Rejîma Sûrî heta berî vê ev ana nûça ku derkete got cenabê we ewî tim bi mejiyê 2011 bar da devsend. Hûn divê silahê xwe deynin û xwe teslîmî dewletê bikin û bên wek dibê hudnul wetan. Mejîkî wilo tu bêjî nîqaşekê ser mesela Kurd, pirsa Kurd, hazir bê guhertinekê wî mejî tune bû. Ev guherîna vê dimayekê ez dibêjim yanî ev xuyayê gor teslîbata gor em dixwînin gor em dibînin qerarek dewlî îqlîmî ye. Ge Esed gavna bavêjê tişt nabike bi Şerqil Furat re jî û ser mesela Şimal Idlib jî ew jî gelek gotin û axaftin hene. Gotin dibêjin dan di kevana di ku elesas Tirkî û Êranê ji Sûriyê derxin yanî qerar wilo pê hatiye standin. Gava ku ew derkeve dibêjim her du teref ku derkevin wî çaxî ez dibêjim hêza Kurdî yanî ev cihê Rojava û cihê nav dikin Şerq El Furat tevgo navkî gelekî nexweş û Şimal Şerq Sûriya bi rastî nav gelekî êm ez kirê dibînim navkî dirêj jî lê nayê û hinek dibê na Rojava û navê çî Rojavayê Kurdistan û ê di behrê cudan in. Yani navekî Xwedê giravê. Îca kam ne paşerojê bê çi nav tê lê kirin hûn wek keyan em tiştekî baş dibînin. Ev dasnûstendinê vê dawiyê çêbûnin dibê sê wevd hazir kirinin. Îhtîmalê çûbin jî wevdekî mezin wê biçe Himêmîn cêgî Rûslê. Wevdek wê here Şamê û wevkî dî jî hazir kirinin yani heme ew şanda xwe wê bê Kurdistana Iraqê li gel Rayedarê Başûrê Kurdistan wê rûnê. Wek dibêje herekak livik heyê ge her du terefê Kurdî yê esasî di hundirê Kurdistana Sûrî de yan jî Rojavayê Kurdistanê de xuyayî wek dibêje erdîkê jêr hazir bikin ku ev her du teref yanî kêm kêm bigên wek Sîqekê tiştekî li gel hev tifaqek bi ka bê çi navî wê lê bike meriv nizane. Yan jî wek dibêjin wek mîna Heyel Ulya a kevn yani tiştek wilo wek bê se'ya wan a bi vî rengî tê kirin û dibêje erdî jêr hazir bûye û Emrîkî vê neqlê dibê dextek Kurd dikin ji ber ana yekî min wan mentiqê ye zanim li Qamişlê û hazirtiyê ji van tiştan dikin. Tiştê ku heye cemê ku melumatê ku hene ev in û dibêjin Bişar Esed jî xwedê giravî gotî cara yekê yani rejîm taban bin dextê de ne yani ka ew kesê ku bi mesela hilûla ji Sûrî datînin dehfînin vî îtîcayê carekê xwedê giravî heger ku rast be wê munaqeşa gengeşa Rewşa siyasî a Kurda bê kirin yanî di warê siyasî de ne emnî de. Wilo tê gotin. Belê ez dixwazim tiştek li vir pirsim. Cenabê te behs kir li Silêmaniyê sê alî bi hev re rûniştine. Tu dikarî wan sê aliya bi nav bikî kî bûn? Yanî alî kîja alî ne? Yanî ku wextê ku tu dibêjî alî HSD rêveberiya xweser Ya jî. Na na wî çaxî HSD tune bû. Ez behsa destpêka şoreşê dikim 2011 mumesîlê Partiya Karkerê Kurdistan û a Partiya Demokratîk Kurdistan û Yekîtî Nîştiman û ji rejîma Sûrî jî yek jî Elî Memlûk yê din nizanim kî yanî ê Belê. Hesî terefê min Belê gelek spas ez diçim ba mêvanê xwe birêz Elî Temî. Heman pirs ji bo cenabê te ye. Em dizanin ku di navbeyna wek doktor jî behs kir di navbeyna rêveberiya xweser û rejîmê de. Eger periyodîk nebe jî car cara hevdîtin heye. Va diyar e wek doktor jî dibêje divê heta niha rejîm xwe nêzîkê wan tiştan nedikir. Digot wek berê divê hûn çekê xwe teslîm bikin bi hemî awayî werin teslîmê me bibin û tiştekî nebe. Wek berê dê Sûriye jiyana xwe bidomîne. Lê vê dawiya ha bi qasê ku me xwendiye ji medyayê Beşar Esed civînekî çêkiriye bi kabîneya xwe re ku gotiye em ê bi wan re hevdîtinek bikin û em ê di demekî kurt de heta wext jî de gotiye di nav sê mehê de em ê vî meseleyê çareser bikin. Êdî li gor wan çareserî çi ye? Ew tiştekî din ez ji we bibîsim. Hûn çawa dinirxînin û eva eva dikare Rojavayê Kurdistanê ev peywendiya dê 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 Rojavayê Kurdistanê di vî şertî de di vî mercî de bibe ku bigihîjîne ku. Êvar baş. Êvar baştir. Wallahî ez dixwazim deng bikim Ê min wextê ku ez derketim fikira min ez tenê ji ber ez na tişt nebêjim gotinê min ne muwecehe ji mîvanê were û ê min ez tiştê xwe dibêjim. Eger mîvan ku tiştek yexlê ji min ew kir ez biborînê. Tiştek ji hate gotin tiştek ji Kurdan re ava bê Kurd pê hilm dibûn ew tiştekî Bi erebî em nav lê dikin xitab el mudellel vaya xelkê dixapînin yanî va yek. Îdî diyan ez naxwazim ji xelkê re çîrokan bêjim xelkê di nêv tefasîla de wan dakim û filên wa got filên wa got. Heger ku kê wextê mîvanê te ew temaşevanê te nîv saete kelme gudarî kî divê em tiştekî hanî lubil wekî divê erebî divê lubil kelam em biwandin. Bilmuhasilê berî ku lîqaat çê bibin ser televîzyon Sûriye min gotî û ser sifhê min neşir kiriye min gotî lîqaek li Şam çê bûye li ser televîzyon min gotiye min nedizî gotî ev lîqa qesedê ji Rûsan xwest tertîb kirin çûne Şam heşt kes çûne Şam bi rejîmê re rûniştin rejîmê wextê ku em vê rejîm ne mana xwe cîhatê siyasî cîhatê emnî re rûniştin Qesed zanê ino Tirkan havînê de wê kar nebikir li hember wan. Xeberê wan jî heye ne ew ne ji feraxekê dikin. Ew ne ji yanî bi zanibûn darine Şam, zanin çi li pêş wan heye, zanin dixwat çi ne. Va yek ê diyan nîza rejîmê di tişt ji wan xwestibûn, va tiştê ez bêjim melumat in. Yek dibê va genima teslîme me vê. Min ser televîzyon gotî diryan pê re ev esarî hane derketî hatin wana îlan kir. Yek genim dibê gişkî teslîme me vê bi esar ne remzî. Eva şurûtê rejîmê ne yanî. Bibirin ez hinekî erebî deng dikim. Va yek ê di diyan ev întixabatê ku ê nav lê dikin meclis şe'b ê rejîmê. Dibê li Şerqî Furat îmkanî hebe û dibê yanî xelk xelkê Reqê û Dêrezorê û Hesekê tê de muşareke bike yanî. Vaya ser li hev kirin. Piştî Qesed wefdê Qesedê ji ewê vegeriya ji Şamê vegeriya hatin genim daxistin. Ji bo çi genim daxistin niha xelkê dikenin dibêjin wala Mexzûnî me pir e, mexzûnî xwe ken û dewlet e, mexzûnî xwe pir bîye û xelk ji birçîna dimrê. Ne, ne rast e, ya bi xelkê dikenin. Tiştê ne rast ji xelkê re dibêjin. Kê erzan ji xelkê bikirin û 31 santê ji xelkê bistînin û çel û sîsya jî rejîmê de. Fayde li rejîmê dibe. Ev sefeqa vî şeklî ye. Rûsan li ser hazir bûn. Tiştê wekî din çîrokê din têne gotin ne rast in, heqîqet va ye yanî. Xelkî xwe bira nekenê, bira merî tiştê hey ji xelkê re bêje. Ku me re niza û bira bê ez nizanim. Îcar tu feradiyatan ji xelkê re terh bikî nema xelkî me miletî me miletekî hey ye, miletekî sax e yanî nema qebûl dike çîrokan em ji wan re bêjin. Tefasîlê hey van e yanî ê tu li ser çûna Şamê werê van e. Yani cenabê te dibêje çûna Şamê bes mesela genim û û û û întixabat. Întixabatê ku la dê dê demekî pêş me de dê were çêkirin. Belê. Belê gelek spas. Mamosta Elbaqi ez werim ba te. Dawiyê de paşê car din ez ê eger tiştekî hebe ez ê ji doktor bipirsim. Wek destpêkê de jî me got ji destpêka 2011 heta niha peywendî di navbeyna Beşar ya ji hikûmeta Şamê û ê Rêveberiya Xweser ya jî ê ku niha herêmê îdare dikin ew peywendî heye, danûstandin heye. Em dibihîsin, em dixwînin, em nizan Bi awakî dikarin şîrove jî bikin. Lê peywendiyê vî dawiya ê ku bala min bi xwe kişandiye, wek min ji her du mêvanê me jî pirsî ku Beşar Esed beyanekî wisa di nav Independent beşa erebî de beyanek wisa derketiye ya jî nûçeyekî wisa derketiye ku Beşar kabîneya xwe kom kiriye, bi kabînayê re xeber de, gotiye em ê biçin bi wan re biaxivin, bi awakî em ê li hev werin û ew jî di nav sê mehî de dê ew bibe. Lê li gor li gor mêvanê me Elî Temî dibêje ev hevdîtina hayê dawiyê li ser mesela genim bûye ku mesela genim jî her sal li Rojavayê Kurdistanê dibe problem, dibe asteng û xelk jî nerazîbûna xwe nîşan dikin û pêşî pêşî Rêveberiya Xweser genimê gotin 34, 35 Sentî de ew ê bikirin. Vay niha îca da ketiye 31 xelk nerehet e û Beşar jî dibê 40 û nizam çend sent dê bide. Gelo ev hevdîtin ji bo mesela genim bû bi rastî ya jî ya jî çareseriyekî dinê ku ku Beşar jî dixwaze ya jî rejîm jî dixwaze çareseriyekî ku bikaribin li hev bikin heye ya tune? Belê spas ji bo pirsa te kek Mîrza û spas ji bo pirsa her du bi rastî bersivê her du hevala jî herêk nerînek cuda ye. Lê diyar e wiha yanî ew bi xwe daxwazek Rûsya bû ez bawer im. Her du hevala bi rengekî dî anîn ziman. Rûsya ji Rêveberiya Xweser xwestibû, gotibû divê hûn û rejîmê nêzîkî hev bibin ji ber planin henin li Rojhilata Navîn wê çêbibe em hez dikin Ev mesela siyasî li Sûriye hinkî çareser bibe bi rengekî ji renga destpêkê wê Kurda bi alî xwe bibîne paşê opozisyona mayî heger mabin meselen ew kesên hêzên Tirkiye ev girêdayî wê wa ji balî xwe bîne hinkî wa razî bike. Yani wexta ji Rêveberiya Xweser dibêje em karin çend endamê herêma Cezîrê herêma we yani ya got bin destê we de çend endama têxin perlemanê demek yani ew zik banê yê got dixwaze bide Kurda an jî bide rêveberiya xwe ser ne Kurda di wê herêmê de û çend kesê we karin bibin endam di perlemanê de lê li perlemana Sûrî. Li hemberî wê çi dixwaze? Bêguman mesela genim gelekî sereke ye li cem rejîmê ji ber rejîm her tim mihtacî wî genimî ye û tu zanî wek ku berî ana cîmanî bû ziman yanî herêma me ya Cezîrê bi tenê du milyon ton genim Her sal eger mûsim baş bi, baran baş bi tê wê herêmê. Ê ew quweta Rêveberiya Xweser tune ku karibe du milyon ton genim ji cotkara û ji muzaraa bikire. Ê vê berê ja baş e, rejîm dixwaze wê bikire bi rengekî ji renga. Te dîtî jana Rêveberiya Xweser wek heval jî anî ziman buhabûna wê daxistin 31 sentî Bêguman wexta yek wek eger ez yekî pispor di warê genim de wek xebîrekî genim ez karim biştexilim yanî gelekî hindikî li gor ew çiqasî mesrefa golê çûye. Demek ew di pişt vê meselê çi heye dixwazin xelk berê xwe bidin rejîmê û genimê xwe bifiroşin rejîmê. Ji ber rejîm hinkî buhatir dide, perê buhatir dide ji rêveberiya xwe ser. Yanî wek planekê hatiye kirin ez bawer im û milet pê hatiye xapandin û milet naxwaze yani bifiroşe rejîmê dixwaze bifiroşe rêveberiya xweser heger bi rastî ew desthilatdar be di wê herêmê de û karibe ew imkanî cem hebe kariba genima bikirin. Lê belê ez karim tiştekî dî bêjim yani berî demakê di diyalogek dîgîtal kek Mêrza ez û xwişka Elham Ehmed jî ew jî hazir bû ser di rêya Zoomê de pirs hat gelek kirin min bi xwe jê pirsî min got ew têkiliyên we bi rejîmê re Gelo heta çê astengê çi asteyê biborînin? Wê got bi rastî jî yanî bi eşkere got got her tim got em dixwazin bi rejîmê rûnin got tu carî rejîm berpirsên siyasî nadil hemberî me. Wek kek Elî got ku însanên muxaberat, istixbarata tîne ji me re çînin ku em bi wan rûdinên. Ew dibêjin deka dozê xwe tiştê xwe bibêjin em ê jî karibin wa dozê we bigihînin qiyada xwe bikînin kes kirdên xwe. Yanî got ti carê ew em bêjin berpirsên sereke ku di hikûmetê de bi rêveberiya xweser rûne ji ber ew hikûmet bi xwe ti carî rêveberiya xweser berçav nabîne. Ew dibêje ev kes bûn me ew herêm teslîmî wa kir, me çek da wa, me pere da wa, got çavê wa li wê herêmê bê. Îro ro wexta aramî çêbibe dîsa gerek li me vegerin û ya me be yanî û têkevin bin siya me de. Bi wê nerînê li wa dinerin. Lê belê ev hewldana dawî ji aliyê Rûsya ve, Rûsya na dibêje na wê rejîm bi we rûnê vê carê, wê li we guhdar bike, çi daxwazê we hebin karibe hineka ji we pêk werîne. Bi gumana min yanî eger tiştê herî mezin ku bide wa kari çend kesa têxi perlemana Sûrî de yanî heger bi navê Kurda be an bi navê herêmê be eno herêma Qamişlo meselen çend Kurda çend Ereba çend Fileha têxe perlemanê de. Bi gumana min yanî ev mesele hemî meselak tektîkî ye. Di navbera rejîmê de û navbera rêveberiya xweser. Yanî ew tiştekî eger tu bêjî qezencekî baş ji bo Kurda bê kirin wê gelekî kêm be. Belê. Belê. Birêz doktor tiştekî ku tu li vî meseleyê zêde bikî, li vî pirsê zêde bikî heye yan na? Walla min dixwest teqîbê ser a mamoste Abdulbaqî bikim. Mesela Rûsa rast e bes mesele kompleksê dizane yanî wek xerîte terîq jî gor me xwend û em mutabeat dikin wek xerîte terîq jê dibêjin yanî riya çareseriyê. Mesela Amerîkayê û Rûsyayê û Xelîcê û diwelê mentiqeyê Tirkiyê Îran e. Dibêjin wê bi hev re heme bê çareserkirin. Yek ji van gava ev mesela Kurdayê ka bi çi rengî wê bê çêkirin, taban nêta rejîmê tiştek e û nêta Kurda jî tiştekî din e. Yanî wek bêj bextreşiya me îro Rûs û Tirk yanî hevalbendê hev in û Îran. Ev hersî jî yanî li hêra rejîmê sekinin. Ji bo ku Kurd negên mafê xwe bes irda a rejîmê wan e. Amerîka na mewqifê hasim ê Amerîka ye. Ji bo Amerîkî xwe ji pişt Kurdan nedin alî û Kurd bi wan samîmî bin û sadiq bin, tiştê ku Amerîkî ji wan bixwazin ku wan tişta bikin, wî çaxî ez dibêjim wê yanî gavin baş bên alîn daxtek mezin wê li rejîmê bê kirin. Sûrî me nebawer ti carî Ti carî bizî 2011 yanî got netîca got ku min ji mamosta Ahmed Baqî fêm kir ku tiştekî nikar ne bi destê wî ne got tişkî nede. Rûs Sûriye hat guhertin ji 2011 hatî guhertin. Wê tiştin çê bibin û wê tiştin Kurd wê bi dest xwe xin. Bes wek got dilê me bixwaze belkî ne wek dilê me bixwaze. Bes tiştin wê ji Kurdan re hebin yanî ev Tiştê ku ev van sala çêbûyî boş naçe wek bêjin. Ê ku bixwe ê ku xisare dibe eslan ew muareza ku nêzîkî Tirkî di şîmal Idlib de û di Idlib dibê de ye. Ê ku bixesirin ew in. Ji ew ti mecalê wana tune. Yanî ê wê bên teslîm yan jî wê bên yanî ew qerar hatî stendin ku rejîm derbasî wan menatiqa bibe. Ku bi menatiqa derbas bûn wî çaxî medres çîka Efrînê jî 50% tê helkirin. Rejîm hat, ev milet karibe gere ser erdê xwe, wan çeta meta derxin meselen herek erd ser. Tiştî gelekî baş wê çêbibe. Û çaxî mewqifê Kurdan wê xurttir çêbe. Îca ehdas çawa birê biçin, muşkile zehmet e ku meriv teka hunê bike ka wê çawa çêbibe çênebe. Tirkî bi zehmet e yanî ji ber ku qerara çareseriya Sûrî ne destê Sûriya de ye bi rastî heqîqeten yanî. Ew kesê ku wana îdare dike di destê wan kesa de ye. Xwe ew jî nizan yanî ana hemû wek çikê şetrencê ne. Canek piçikê mezin in ke bi wêna wezna wî heye hinek çûçiktir in ew Belê, belê gelekî spas. Birêz Elî tiştekî ku tu li piştê axaftinê Mamoste Elbaqî û car din axaftinê Doktor Faysal tiştekî ku tu lê zêde bikî heye yan ne? Tune wala tiştê gotî tema yanî tiştê ku ez karim bêjim ne merî niha wextê ku ferqê yek tu weqa wekî dê em biqeşêrin tehelel dikî tu ji xelkê re tefasîlan didî xelkê tiştê dilî xwe tiştê dilî xwe em ser nîqaşê nakin leno em zanin herekî kurd çi di hundirî wî de heye tumuhê xwe çi ne xwestekê xwe çi ne. Ev li ser ne, ne cî nîqaşê bes tiştê wan li ser nîqaşê. Eno merî xelkê pir dûr nebe di nîqaşê de. Heyecanê xelkê re çê neke. Eno Kurd îdarek xwe hêro çê kirine û Kurdan kiyanekî xwe çê kirî. Ne tiştê Kurdan di vê tefasîlana de tune ne yanî. Ez ji tarîxê re dibêjim ca xwe bisê tiştek tiştekî Kurdan vê derê de tune ne. Îro sîra li ser Dêrezorê ye, li ser petrolê ye. Rejîm dibêje nabêje îdara zatiyê wala nabêje şerqî rejîm dibêje Cezîra Sûriye. Em kê nivî sewtê berlemanê nivî sewtan bi ê Cezîrê bi qesedê didine. Nivî sewtan. Sefeqa kê ye? Li ser petrolê li hev kirine. Ez tiştekî hûn me balê we. Yani balê xwe pê nekî di rone gelekî muzaharat û millet derket û gelekî ew çêbû. Ji bo çi qesa tim car teraca dike bes vê derbê teraca nekir. Hinekan digot ê dilê xwe digotin. Digot wê dirya xwe ragirin wê esar vegerin wekî berê vê esar venagerin ji ber li Şamê îmze kirine û hatine. Yani mewdû muntehî ye. Niha ku 100,000 însan ji derkeve Qamişlo û Amûdê û xelk li şara an jî rakeve nema ba esarna vedigerin. Sefeqak çêbî divê rastî merî ji xelkê re bêjî. Sefeqak çêbiye va genma kê herê cem rejîmê ye. Me xwestê wala nexwestê me hez kirê nekirê va mesela gidin. Belê. Mamosta Elbaqî tiştekî bêje ez derbas dibim. Belê na xem nake taban bersiva doktor nadim rêz û silav ji bo wî bes ez dixwazim bêjim bêguman Rûsya wexta vê hewldanê dide dixwazî Tirkiya jî razî bike û hemî wek doktor got yanî hemî mesele girêdayî hev e yanî çend çendî welatê dagîrker di nav dike va nake em bêjin an kesên welatên hundirê Sûriya de çi Îran çi Tirkiye çi Rûsya çi Amerîka hemî berjewendiyên wan wê berçav bistînin. Û eger planek hebe wê hayê teva jî jê hebe yanî bêguman. Wek xwişka Guhar nivîsan û Rûsya bi xwe naxwaze Sûriye perçe bibe. Ser vî hewî yanî dixwaze dizanin jî Kurd yanî nerm in heger siyaset heger em bêjin îdara zatî Kurdî ye. Nerm in karin nêzîkî tu ji ber ew bi xwe têkilî heye di navbera Rêveberiya Xweser û rejîmê ji mêj ve heye û heta ne jî heye. Wele yanî nerîna yê me nerîna xwe dibêjim ev nerîn yani çespînim got heta ana jî rejîm li rêveberiya xwe ser dinere ne wek keyanekî serbixwe û kari bi pêşerojê bibe yani tiştekî berçav an jî balkêş. Lê belê tiştekî li hember wê heye wek doktor got bêguman yani îro heger em bêjin Hesedê Hejmarek mezin ji leşkerê wê çêbûye. Eger em bê 60,000 kes an 80,000 kes ew tu carî bêqîmet nare yan bêmaf nare wê wê berbiçav bê stendin. Karibe bi beşek ji leşkerên Sûrî, karibe bi beşek bi leş nav leşkerên Sûrî la taybetmendiyek wê hebe. Bêguman wexta taybetmendiyek wê hebe wê ew herêma ha jî di bin destê wê de be. Lê belê yani hevalna gelek nivîsandin. Eger Kurd ne li ser hev bin, bi rastî eger rêveberiya xwe ser destê xwe nede Encûmena Niştimanî Kurdî û karibin bi yek deng bêjin em doza mafê Kurda bi kêmanî li Sûriya dikin, wê çaxê ti tiştekî ji bo Kurda dîrekt an konkret çê nabe. Heger çê bibe ew bi xwe rêveberiya xwe ser li xwe tenê dimeyzêne wek PYD dixwaze tiştna berjewendiyên wilo taybetmendiyek wê bi dest bixîne ji destê rejîmê o wa em serketin va ev partiya eger em bêjin nav dikevane ya kurdî ya ku bi tenê ev qaskar kir û va tiştek bi dest xist. Ew dixwaze wek berjewendiyek partîtî bi dest bixîne. Lê belê heger hişmendiya vî rengî bibe gelekî îşê me xerab be. Heger karibe bi hêz bi hirz bi hizrekî nû taze hemî Kurd pê re bin yanî bi navê Kurdî here meselê wê qezenc mestir be wê qezenc bo miletê Kurd tevayî be. Belê. Belê. Gelekî spas elbet li ser vê mijarê meriv dikare zaf tiştê din jî bêje û dirêj jî bike. Lê lê di wir de ana Kurd tenê nînin ê ku li ser Sûriye hesabê wan heye ya jî li ser ê Kurda li ser welatê wan e hesabê wan lê Kurd tenê nînin li wê. Amerîka heye, Fransa heye, İngiltere heye, nizam dewletên din jî heye. Ê wana jî hesabê wan heye. Elbet hema wisa bi yekser bi daxwaza Beşar ya jî bi daxwaza Kurda naçin her du aliya jî ewkê xwe nakin. Dê her kes li gor berjewendiyê xwe. Heta ku li hev bikin ew li hev bikin paşê ew ê gazî me bikin bêjin wela werin me li hev kiriye eva cihê we eva ye cihê wan jî eva ye. Ez bawer dikim dê Sûriye niha niha mesela Sûriye maye piştê mesela Îsraîl û Filistîn û Ukrayna piştê wî îca dê dê dora dora Sûriye were va ji xwe hêdî hêdî dixwazin Îranê ji wê derxin ev bûyerên hayê dawiyê ku li hem li Şamê hem li Sûriye derên din û hem jî li li Îranê bi xwe ku bûyerê heye dawî ku ew bûye hêdî hêdî Îranê vayê ji wê dikişînin. Dimîne Tirkiye ew jî çika çawa wî razî bikin. Em ê lê binêrin em ê di di bernameyê xwe ku bên em ê carek din belkî deh carê din jî li ser vî meseleyê biaxivin. Em niha li viya li vir dihêlin û derbazê xala xwe di duya dibin. Belê. Civîna Mezlûm Ebdî bi Serok Êlên Ereban re me gotiye, Em dizanin ku ava demeke Rêveberiya Xweser û her wiha Mezlûm Ebdî jî wek berpirsê herî mezin li herêmê çend car e bi Ereban re hevdîtinan dike ji bo ku wana razî bike lê em ciyê ciyê ku em lê pê dêşên ku Kurd ji bo ku hev razî bikin bi hev re rûnayne ya jî bi hev re nikarin rûne ya jî bi hev re nikarin tiştekî bikin. Yanî ew hestên ku bi erebe re dixwazin bi erebe re çareser bikin eger bi bi Encûmenê re jî bikaribûna wisa bidana bistandina û li hev bikirana, bawer bike dê niha ereb jî wiha nebûna û û êlê ereba jî dê ewqasa dengê xwe dernexistina û dewletên dinyayê jî ewqasa li ser kurda zal nebûna û Tirkiye jî her wisa ê dina jî. Lê mixabin mixabin ew ewkê ku em didin rola ku em didin ereba ya jî wana ew dike Bala min dikişîne, bala me kişandiye ji bo me xistiye wek mijareke em dixwazin ji mêvanê xwe bipirsin. Yek ez dîsa tên ba dixtor hevdîtinê wan ê bi êlên ereba re ku li dibêjin civîna hay dawiyê de nêzîkî 500 kesî di kombûnê de di civînê de hebûye. Xwestine wana razî bikin, ereba razî bikin û çima em bi Kurda re ya jî bi encûmen re nikarin rûnên wana em li hev razî bikin, çima em dikarin biçin bi ereba re ew qasa rûnên? Spas, ev gotinê te goştin hemû rast in. Daxwaza me jî ev e. Ev pirs gerek ji her du aliya bê kirin, çima bi hev re nakin? Ev yanî ev wek dibê bi wav girêdayî. Bes mesela civîna ku bi ereba re mecbûr e. Tu zane ana û kek Abdulbaqî ev û birader Elî Temê teyî te xelkê me Rojava bêtir zanin coğrafya mentiqeyê îro erebê ku ketin nav wana de bawer ki ji Kurda pirtir in. Ev ê erda ku nîgariya ku di bin destê Qesed de ye. Ew mecbûr in her wana rûnin. Her mecbûr in irda awana bikin. Te dît ew fetaşê ku li Dêra Zorê ew mecmuatê ku derxistin grûp mirûpa û tişta li ber nigê wana derdixin. Dest gelek hene di Şerq el Furat de hene. Ê rejîmê heyî, ê Tirkî heyî, Îranê heyî, destê navxweyî heyî. Tiştê herî baş da te anî ziman ku îro her du terefê menî Kurdî yanî ew tiştekî wek dibê wicûdî yanî wek dibê ji bo man û nemanê gerek bigihne hev. Bi çi sawî bi kî çi kê tenazulê dike ji bo berwenjiyê mezin ev daxwaza miletê Kurd ê cemahîrê her du terefa ye jî û û û Kurdistanî yên jî yanî her çi perçê Kurdistanê giştî jî vî daxwazê daxwaza wan ye. Bes çima nakin yanî xuyayê em bi erebî dibêjin nizciya siyasî ew Zanistya netewî ê bilind ê ku berjewendê netewa xwe û û miletê xwe gi ser partiya xwe bigire ew gelkî zeîf li cem serkirdê me ê me ê her du beşan ne êdî. Ya di dua tesîra mubaşer ku li ser vêna tê kirin mesela PKK û DPK sîraa her dua ye. Ge em karibin Kurdê Sûrî ge em xwe rizgar bikin ji Kurdistaniyetê yanî nekeba dika vîçka tê ku em azad bin. Bawer kim ê karibin zû bigên hev. Hema gotina min ev e. Kurd ji bo kim gelekî têj nekin. Te dengê xwe girtiye kek Mîrza. Belê gelek spas doktor. Ez ê werim ba mêvanê xwe Elî Temî. Ez heman pirsî ez bi xwe êdî dirêj nakim. Eynî pirsî ji cenabê te dipirsim ka tu çi dibêjî. Spas tiştê xweş divê guftugoyê de divê nîqaşê de eno bi kurtî bê kurtî bê çêtir e yanî wanî baştir e spas dikim yanî heger Em nizanim yani em ê ji ku de dest pê bikin. We gelek tiştekî pirî girîng e we dest pê kir we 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 terih kir tiştekî girîng e yani. Ev civata hana bi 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 ereba re çêbûyî li Hesekê wekî nav lê dikin Multeqa li Eşayir. Heger ku hûn vê dixwazin ew çêbû ne eno wela ketine ji ereban hez dikin û ji şêxê ereban ji her kesî hez dikin wanî hatin kom kirin û û mihrecanek xîtabî û teswîr û tişt ne umur ne wanî ne. Mumkin hinek kelê dilî xwe radibin û Kurdan û çûne qiyada avêt ne wanî umur ne wanî ne bi vî rengî ne. Ew wextê bi rejîmê re li hev kirin bazarê xwe li hev kirin ser gênim qesed qesed ca ku çêbiye eleqatê xwe dewlê hene gelek îhtîkak bi xelkê re bûne we'î siyasî bi nisbê ji wan re we'î siyasî li cem wan zêde bûye karî xwe dînamîkî tê de heye wer wer qasa bi fûdî xelkê tên hindir cem qesedê û darin yani siyasetê gor xwe zanin yani xweşik her tiştî ji hev derdixin yani bi zarbû kar dikin Ev ya nêrînê min e şexsî ye. Ne ne mana xwe tiştê bi heqî Kurdan dikin rast ne wanî bir xelet fehm nebe we yek. Ê didiyan ew rejîmê ser bazarekê li hev kirin ser gênim qesedê hat xelk kom kir sebî yanî tiştekî hûn me balê we bikişînim ser riya ku civîn qediyê riya dinê mubaşereten ew ê serê genim rakirin. Ji ber çi serî xelk debit kirin, sebî ereb ewana terkîz ser kê dikirin, ser ereban dikirin. Ereb ekber qeder mumkin ereb kom kirin û genim rakirin. Red fi'l çêbû lê bes xefîf bû. Ew ne ew wekî nav lê multeqel eşayê mumkin e niha te bidê şerqî Furat xelk gîb hev ketiye. Ewana bizanibûn kar dikin. Va yek êdî diyan we qala sefil Kurdî û qala tiştekî wanî wanî dikirin. Niha ê me bira gelî merî ne mîsalî bê. Yani niha du quwet di hêz li ser masê rûnin li hev bikin. Yani niha meselen ê me bixwazî nexwazî xeta me xeta Encûmena Niştimanî Kurdî ye. Heger ku em tê de bin wala em ne tê de bin xet vaye ye. Di xet hene xetek a PYD û QSD û PKK qes xeta dijî a encûmanê. Me xwestê nexwestê em bi vê xetê dane. Bes pirsekî mezin hê. Qesed serî çi wê me re rûnê? Em fehm bikin mesela serî çi me re rûnê? Bi encûmanê re. Mana em dibê wekî wekî dibê em hîwar Kurdî Kurdî. Kurdî Kurdî çi meqsûd e? Meqsûd yek qesed e yek ji PYD ye. Ew yek jî me encûman niştimanî. Meqsûd jê vaye. Teyib qesed ji bo çi wê bi encûmanê re hev bikî? Ser çi li hev bikî? Encûmanê pelgê xwe çi pelg dest dane? Tenazulata bike, teqdîm bike yani. Em pê çîrokê mewqif Kurdî û gelek partî û va partî herek di sê şexs û beyana derdixin û wahdet sefil Kurdî û mewqif va derewa va ya va istihlak bûn. Nema xelk vê qebûl dike. Tiştê hanî esasî ew wextekê Qesed piştî Efrînê û Erêna kete ezmakê ban encûmanê kir. Qesed û PYD sê caran ketine sê cara ketine ezmê. Di her ezmakê de îtîfaqek bi bi ENKSê re çêkirin heta xwe ji wê ezmê derxistin. Yani îcar bî va funûn siyasî û Erêna vaye yani. Îcar niha hatine daxuyanî derdikevin û encûman û û qesedê li hev bikin û riayê li Amerîkî ev derewa vaya derewa qesed li hev nake. Serî çi li hev bike? Petrol destê 70,000 eskerî xwe heye. Hîro resîfan çêdike, hîro camean çêdike. Dare meşrû dewlê ye. Se çar hizb gî mutemerê xwe çê nekirine û herekî teyîn biye û herek se çar şeqan bê. Wê Qesed sebî çi yanî ne eno ez pişt Qesedê digirim. Qesed bixwazî nexwazî întihakat û îrhab û erîna evayê gişkî min berê me gotî yani ez nabêjim. Bi sebî çi wê na ez ey ji ey kes وقتی بترى روني ام دبين مفاوضات مفاوضات بمعنى هناك قوتين سياستين متوازيتين في القوة في القوة والإرادة طيب قوة تتشه Te deh sal ne, panzdeh sal ne encûmena niştimanî ka îlamê te? Ka ragihandina te? Çi li cem te îlam me? Ka ka li bê çi encûmanê hê? Çend mecalisê te hene? Erê xelk dext xelkê bê xelketê hepsane rast e baygî rast e. Bes wekî bi erebî bî helal eşatir yanî îdinê karê xwe kirî, tu xetif kirî, tu îtîqad obîsê te şewitandî temam şewitandî ew karê xwe dike we, dîfaa xwe dike we. Hîro em gihîştine xulasê dewar kam kê Kurdî hîwar Kurdî Kurdî li hev bikin. Hîwar Kurdî Kurdî çi çi yani kê ra li hev bikin. Sebî çi li hev bikê. Qesed sebî çi wê bi te re rûnê. Çi li cem te hê. Ka dewar rûne ka dikê tenazilê çi bikiye. Her hizbekî deh hizbet di encûmanê de deh hizban kî kê kongerê xwe çêkirî. Kî şer'î ye ji wa sekreterina kî şer'î ye. Bira hizbek derkeve sibe de amûdê pênce şexsî derxê. We çaxa xelk banê ke wê bêje wela va cî ihtiramê ne. Her hizbekê her hendir hizbekê de îsabak heye. Û her îsaba jî ser wa çend qurşê di nav wan de ser şer dikin û ser ew dikin. Jî bîtir çi heye? Li erd li waqa çi heye yani? Her em em mantiqî denkin. Min gotî ez bine min ji we re xwe tarîf kir. Ez xeta ENKS'ê me û xeta encûmanê me û ez li kêrê bim ez ê dîfaê bikim. Bes tefasîlê di vir de di mufawadat wextê me nav lê kir mufawadat xelk te re xelk te re rûnanê wela riayê li Emrîkiyê. Emrîkî çi halê çi erê nav çi. Îro meşruek hê Emrîkanan biborîne vê nuqtê ez dixwazim ser. Erê îro meşruek hê Şerqî Furat Emrîkî İsraîlî têdane dixwazin Sûrî parçe bikin. Evaya wekî bêjin ji dawê de. Îcar kî vî meşruî wê bibe herê sêriye filan û filan û filan wê bibe her sêrî. Kî ereban debit bike wê vana debit bikin. Erebî li wir rûnenê dibêj wir herê. Îro mentîqe ber bi parçe Sûrî ber bi sê sê aliyan sê parçe ber bi parçebûnê darê. Wala hîwar li Kurdî Kurdî wala em em kê mufawedatan bikin û em kê bêtir Kurdî verin. Ova çîrok mêrokana gî istihlak bûn û nema xelk lê gudarî dike. Çû va mesela hîwar li Kurdî û erê nava dereweke çû. Fa ê min ez dixwazim bi Kurdî em ê min bêjim. Heger ev tarafî hanî wekî vê encûman niştimanî dixwaze veger îadet îtîbar ji xwe re çêkê, kongerekî fere çêkê. Kongerekî çêkê bira mudaheme jî bibe. Ne birivê, bira kongerek çê bibe şarê da, bira şarê da di mel'ebekê de bira gî werin îtîqal kirin. Xwe çê bikî, xelkê kom kî, nixaba winî werî. Ne filanî bi mirê bira hebe filan rexnî min kirê û filan bira wanî bê filan. Eva çîrokana va partîna mîjî xwe, dînamîkî xwe, eqlî xwe negiştî eqlî şexs el qiyadê ye. Ne mana xwe bê filan kes bê sekreterê mana xwe kanê qiyadê û ew we'ya ew imkana li cem hene ne wanê ye. Febetalî te ewraqê te tiştek li cem te nema. Her hizbek sê çar şexs ê pirî ew bira pênce şexs û û hizba partiya me tewra mezin jî wedî çi vêra çêbû. Nîvî çû li malê xwe rûniştin, nîvî çû hereket bîna çêkirin û nîvî din jî ji xwe re di muxeyematan de kar dikin. Muxteserê me va ye. Partî muxeyematan, partî muxeyematan de kar bike kes vê re bazara nake. Sisê û çar ketine hepsê evaya va meşrûa va hizba gor ku îmkanat û perê ji vê partiyê re qet nibê lazim e vê partiyê niha gelek tişt kiribûna. Gelek tişt dibê kiribûna. Derê ji vê partiyê re vebûna lazim e niha tiştine wanê mezin kiribûna. Umur îcar tefasîl çi ne em çi do giştine vê derê va meselana çûn. Lê ti tiştek navî xwe yanî xulasê wê ti mufawedat tune ne. Em bira bi xelkê nekenin. Tiştek çê nabe qeset ecenda ke dest Amerîkan de karê xwe dike. 2017 de qeset çêbiye. Îro 24 heft heyt sal bûn. Heft heyt sal e dinê herin bû emir waqe wekî Darfur Cinûb Sudan bû û inteh. Jî bitir tişek tune. Sûriyê me ne me dirêj kir. Gelekî spas, gelekî spas. Mamosta Elbaqî me behs kir, me got Mezlûm Ebdî bi Ereba re ava çend cara rûdinên. Yanî wisa dixuya ku ew qîmeta, ew hêjayiya ku din bo Ereba ya jî dixwazin bi wan re li hev bikin, bi ene kesê re bûyî şêweyê nêzîk nabin. Lê birêz Elî behsekî. awakî din kir ku got ê ene kesê tiştekî nemaye çima ew biçin pê re rûnên. Yani tiştekî wan ê li hortê tune ku bên li ser wî bazar bikin ji bo wê jî çima biçin bi ene kesê re rûnên. Belê. Rêza min ji Kek Elî re ye, bêguman ne nerîna wî ye. Ez karim baş bersiva wî bidim. Lê belê ez ê vegerim çima Qesedê an jî Hesedê bi eşîrên Ereba îro ro rûdinê. Di xwendina min ji dîmenê re bi vî rengî ye. Yanî îro ro teyît wê hilbijartinên yê belediyata çêbibin cem rêveberiya xweser gelek hêz henin baykot kirine. Yani ya yekem Encumena Niştimanî Kurdî nakeve hilbijartina. Hinek partiya Athuriya yani yê piraniya Mesîhiya nakevênê. Gelek eşîrên Ereba nakevin vê hilbijartinê. Xwedbîni lawaz rêveberiya xweser. Çi rengî ji renga wê va eşîrê Ereb wê hembêz bike an jî wa razî bike. Ev civînên mezin çê dike, va mezî çê dike û wek got bêjin belkî heta watima jî dike bi gelek tişta. Na têkevin vê hilbijartinê em karin wek xwe bidin xuyakirin wek herêmek serbixwe û em karin hilbijartinên xwe yî navxweyî çê bikin û em karin kesên berpirs jî têxin serokê belediyata. Ev mebesta yekem ev e, mebesta duwem jî dîsa hilbijartinên wexta rejîm ji wa xwestiyên em çend kesa têxin perlemana Sûrî de wê çaxê kare hesed bike qinciya xwe ji bo va ereba. Bi nimûner vayê em bi rejîmê îtîsal dikin em karibin we jî têxin perlemana Sûrî de. Lê belê li vir ereb ji ber gelek erebê herêmê eger em bêjin yê Reqayê, Dêrezorê dijî nîzam in, dijî rejîmê nin. Gelek ji oposisyon in. Vê meselê zû zû qebûl nakin. Fekî wa bide qebûlkirin Hesedê. An jî ev yanî em bêjin Mezlûm Evdê kare bêje nûna tiştê çû çû em ê bi rejîmê rûnên, em ê gelek berjewendiyên xwe tiştna bi dest bixin. Ve bi vî rengî ew danûstendin çêdibe. Ez bawer im ev her du xal tenê yanî ew encama va rûniştinên ku bi eşîrên Ereba re ne. Çima bi enekesê rûnanê Kek Elî ne tişna dibêjî yanî enekesê tişkî wê neme na enekesê tişkî wê heye enekesê îro ro heger nûnerê miletê Kurd li ji dervî welat an li hundirê welat hebe fe Encumana Niştimanî Kurdî ye. Di gel ku rêveberiya xweser eve 13 sal kar dike lê belê mixabin nekarîbû bibe nûnerê miletê Kurd ji bo Kurdê Rojava bi kêmanî. Îro ro temsîla Kurdê Rojavayê ku ji dervî welat dike encûmen e. Îro ro dewletên mezin yê ku dibêje dengê miletê Kurd dê Rojava di riya Encûmena Niştimanî Kurdî dibîne. Ew hestê netewî li cem Encûmena Niştimanî Kurdî heye li cem Rêveberiya Xweser tune. Yanî gelek faktorên eger em bêjin manewî ye Tiştê madî tune lê dibe heger tiştê madî hebe jî karibe ke kek Elî. Yanî heger eger Hesedê bi hêza xwe yê eskerî hebe îro ro pêşmergeyê roj henin, pêşmergeyê Kurdistana Sûrî yê ku li başûr henin karin wa jî bike bike hêzek mezin. Lê belê ew neketin wî warî de. Kevin wî warî de heger bibin heva hevalbendê ke xwişka Fatma danîbûn digot em naxwazin encûmen bibin heval hevalbendiyên rêveberiya xweser da ku herin bi rejîmê rûnên. Yanî ew nirînek wê heye rêz û silav ji bo wê. Lê belê heger em bêjin werin yanî em werin rastiya rastî di nav cemawerê Kurdê Rojava de Piraniya cemawer bi ENKS'ê re ye, bi Encûmena Niştimanî Kurdî re ye. Yanî her tim ez dibêjim heger îro ro hilbijartinek rasteqîne li Rojavayê Kurdistan çê bibe û heger heger mesela ew kontrol ser hebe, kesê wê bi ser bikeve encûmen e, ne rêveberiya xweser e. Di gel ku rêveberiya xweser ewqas bi hêz e, bi perê xwe, ewqa kes bi kirine kar bi dest û meaşa jî didiwa, Lê belê wê dîsa xelk berê xwe bidin hesta netewî. Hesta netewî li cem kî ye? Li cem rêvebirî, li cem ENKS'ê ye, li cem Encûmena Niştimanî Kurdî ye. Belê. Yani qusurê min e ez dixwazim taqîbeke çûk bikim. Yani wextê ku min deng kir, min li ser ilm el mufawadat deng kir. Min ne rayê xwe, min got ez însanekî xwe xetê encûmanê dibînim. Me va mesela derbas kir kek. Min ku berî ku ez deng bikim min vaya got. علم المفاوضات من سر علم المفاوضات سر قوتين غير متوازيتين دو قوة دو إرادة ده انها تبيجي ريجيم از از بشكل اكيد بيجي معناته النبي والله كاك علي جار البش قصدت ساكنه ودوبي نواني از سر علم بي علمي نا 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 اري اري ف نها از بيجم ريجيم. Û opozisyon ew ew îtîlaf ji bo çi mufawadat çê nabin, ji bo çi narê ser ne lano pelgê di dest îtîlafê de û dest fesaîlê de ew pelgana çû. Yani wexta ku fesaîl di xota de bûn li derê Şam dixistin, rejîmê riviya digot were em Cinêv berêxin. Cinêv yek dibêje 22 54 dibêje mana xwe ino rejîm dibe bi şekilekî silmî ser hukum herê. Eva yek hîç eva qanûna derket û wextê ku fesaîl di xota de bûn li ewê de bûn. Piştî pelgê xwe çûn, piştî ku pelgê xwe çûn rejîm waye ji bo çi îtîlafê re ji bo warûnê. Nema rûdinê. Ê min dibê çi? Ez dibêjim xîtab il manewî nema ji me re lazim e birê min. Em manewiyetê xelkê rakin nema na xel nefê dike, nefê nake. Ez çiqas ez jî wekî te sibê heyvara ser îlam defê lê dixim werîna ev xîtaba istihlak bû. Tiştê esasî çi ye? Tiştê esasî no hîro di quwet bîgad nazar navê xwe sîn yek jî navê xwe eyn. Î eyn gelek pelg dest hane ser masê rûnişt pelg dest hane. Î sîn ti pelg dest tune ne. Ez meşrû el qewmî me û ez temsîla Kurdan sedî 99 dikim ev enawînana çûn. Ji ber çi çûn? Hîro çi cumhurê ene kesê sedî nodî xwe derkete derva sedî nodî xwe. Sedî bîstê mayî jî li cem wan muwezef e. Sedî dehê hane mayî wê ji vir wê wêribê here dengî xwe bi filên û filên dê ne wan ye. Ew îmkana û ew quwetê dakevê şarê ji vir û muwaceha vê bikî ne ev mesela întiha bû. Wextê ez bê întiha bû ez bi zanibûn dibêjim ez bi ilm û behs ez min ew kirî ez bêjim. Febitalî febitalî birê min febitalî tiştê hîro xelk dixwaze ne eno manewiyetê wan rakin û quweta me heye û em temsîla milet dikin. Seqfê temsîla me derê îtîlafê. Ew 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 em divê em mumesîlê şe'b el Kurdî erîna û vir de wê de va enawînana gişkî eno em dirê em piştî xwe bi îtîlafê qewt dikin. Ev pelgê îtîlafê jî ji dest me herê, ji dest encûmanê herê. Ji dest vê ji vê xetê here, ji vê tewecuhê here tiştek tune ne. Yani bir merî waqiî be, mantiqî be. Mantiqî be serî ku te doktorek wextê te yekî nexweş dike, nexweşî wî ku bêlê neke nikare îlacê jê re bidî. Saet xweş. Belê gelekî spas. Birêz doktor tu yê tiştek lê zêde bikî em derbas bin. Me ne dirêj kir. Belê dirêj bû. Belê wela dirêj bû. Gelek gelek spas. Ez bê reşbîn û geşbîn gelek reşbîn. Gelek spas doktor dirêj bû. Min nexwest gumlo bi siyasetmedarkî kem gerek ne ana mesela ez ê ser min ana kesê wêna ana mamosta Abdulbaqî teyî ev ihsayat cem me tune berê xwe bidê rast e mesela Hisên Netewî û ev tişt heye. Bes ji bo kek Elî jî ez bêjim bela tiştek di destê enekesê derkê jî tune bi ti kaxet. Mesela me mesela kurdiyetê me ana em tên em ne em yani dilê me bû li dixwazin. Yani gerek em xîtaba xwe çi rengî be teq li van kesa bê kirin em dibêjin tiştê baş yani em wek cemahîr cemawerê vî miletî ê ku dervî wan e divê teq li wan bê kirin. Em bê dixwazin ne bê wan tune welew tiştê wan tune be bes nehecik heye. Temsîliya tiştekî pîroz dike yanî welew pûçê filan filan qiyadî pûçî jî. Muşkile tune bes cemahîr heye, milet heye. Kesê ku ji qesedê û qesedê ne hemberî navê çi ye ene kesê û cemahîrê wê. Ene kesê esker e. A gibê pê beramberî wana PYD bê hêza siyasî. Ew hêza eskerî ye. Yani ew xwe nîvê wê ereb in. Min ne bawer ew xwe têxin van mesela welew ku xîtakî eskerî yan wek bê menzûmakê himîn erê bes a bê beramberî ENKSê ew PYD min got jî heger ge ew her du hêzê mezin ê Kurdistanî ge ew xweşik li hev bikin baweriya te bi Xwedê te 24 saete nebê tije binayê ser hev. Belê gelek Bela çiqasî zîîf birayê mero yani em miletik in em bi hev qewet dibin çiqasî tu zîîf mero bi hev Qewet dibe. Hema siyasî yên gor pişte sekînî tu bi hev re çû Şamê wek mesela Yekîtî û û Demokratî gava ku çûn Bexdadê çiqasî kêfa alemî hat, çiqasî hêza wa xurt bû û çiqasî tişt bi dest xist. Mesela me ev ne ku mesela kerta pêr hene tune ne welav eskerî wîna zêde ne. Ev mesela ev e û nibiburin na kerem. Belê gelekî spas. Em derbazê xala xwe yê sêya dibin. Çend em bêjin deb 14 15 roj berê niha dewletên Ereb ê Xelîcî wekû Îmarat û Siûdî û Qeter. Civînekî çêkiribû û Beşer jî dawet kiribûn. Beşer jî çibû wî civînê. Îja di wî civînê de helbet mesela Sûriyê mewzû ya ji rojeva wan mesela Sûriyê ye, çareseriya ew ê Sûriyê ka tu çi çareserî dîtine, çi kirine, çawa li hev kirine ya jî tiştek jê derketiye ez dixwazim ji we bipirsim. Hema doktor madem tu hê li wê tu tu eger bikarbî malûmatê te li ser wî hene wana ji me re şerh bikî dê gelek baş be. Wela ana tiştê ku em berî axivîn ez jî û kek Ebdibaqî jî û kek Elî Temê ew civîna han jî di dimnê îtarê hela am de yanî tiştê ku tê xwestin îro Sûrî çawa çareserî bê kirin. Teyî gava min got çîkê şetrencê mesela Xelîc Siûdiyê taybet û Te dît bes serkêşê Xelîc Mero karibê ew û Qeter jî te dît. Ew muhim in îro di çareseriya Sûriyê di mesela îadet el bîna taybet ku bînaa Sûrî ji ber ku xwedî pere nin ew. Gava ku Amerîka be Rûsya be di bin re dibêjin Amerîka û Rûsya giyan îtîfaqekê hundirê Sûrî di yanî wek dibê xerîte terîq min berê destpêkê jî got. Ev civîna hat dimnê wî îtarî de ye û ew tiştê ku gişê derkevin tev binûdên danîbûn derketibûn wela ana nikarim wana birêz bikim. Bes tiştên hatine meselen mîsal ez bijim. Pirsik jê cêşa Sûrî divê a nîzamî a wek dibê îcbarî nemîne. Çika wêna kêm bibe xidmeta wêna bibe profesyonal û çend bendê di û Kurda re mesela Kurda jî meselê de ye. Şerq el Furat yanî Kurd îdara zatî re têkilî dan û standin bên kirin yanî çareserî jêr bê kirin heta hedekî û mesela Idlib û wana jî yanî çareseriya am ji bo Sûriyê gişî bê kirin û Esed heta mecal danê dê ku ev dewra ku bê jî bes întîxabatin wek bê hilbijartinin eşkere be ne Selbete û emin û yanî çavdêriya dewletê mezin zirhêz û ê îqlîmî be û jêr heta gotî semah dikare xwe yanî terşîh ke. Gava ku wilo hur be 100% jî ew dernakeve. Yanî wek dibê bêhemdê wî nabidin alîkî xweşî yanî wek dibêjî. Îca ew divê tewafiqî be. Di hundirê Sûriyê wek mesela eyn sûretek şibhê ê Iraqê piştî ketina Sedam Husên be nerîna min xwendina min jêr wisa ye. Belê. Birêz Elî Temî tu çi dibêjî ji bo vî civîna haya Ereba ku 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 gazî beşer jî kirine li wê çi ji beşer re gotine ya jî çi çareserî pêşniyar kirine ji bo Sûriyê bi giştî û Kurd jî tê de? Niha helbet Ereb dixwazin rejîmê Beşar el-Esed ji Îranê dûr xin şekil ew bê axir. Ev ya min heysul mebde. Ev birina Beşar Esed li wekî birina Mename li Behrênê gor protokolê Cemal Erebiye ji her reîsekî re heq dike ewekî xwe bide kelîma xwe bide û min dê kelîmê sê deqe ne. Î wî wextê ku dawê teslîm kirin ku ew ji te re tune ne yanî kelîme ji te re tune ne. Hazir dibe nikanî hazir nebe ji ber tirsê ev mesela Cam el Erebî ji dest here belkî berê muarada ketêkî û Rûsan tedexul kir xîlaf çêbûn. Ême bilmuhasilê ez dibêjim Beşar el Esed ji dest Îranê nikane dest ji Îranê Rûsan dûr keve. Bi telî Karê Cam el Erebî dikin yanî mumkin carek di distî din banî kin lê dixwazin wî ehya bikin naxwazin bimrê. Beşar el Esed ne Ereban hiştiye Ereb dewrekî mukemmel dizin. Kîça Beşar el Esed wan gere ye. Niha di melef jê re hazir kirine yek mehkeme cînayê li Fransa lê vekirine yek jî qanûn Qeyser. Evana herdî wekî bi mesabet ereb dibêjin esel xelîz e ser wî de ew kirin. Heta ku wekî Darfur Ömer Beşîr birine mehkeme cînayê dewlî ye dibû kî herê kîjan dewletê wê îtîqal bibe. Lê dext kirin dext kir heta ku bi Darfur Cunub Lubnan Cunub Sudan etiraf kir ke dewlê misteqil e ke ke kiyan misteqil. Ê min tesewerê min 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 wekî dibê min bab tehlîlê ino wî wî bêlne zîf hala yani divê divê halê halê de bêlne heta ku iqrar dike şerqê Furat kiyan musteqil. Mumkin e pê re jî jê re helekê bibînin mehkemê cînayî lê be mumkin e. Lê ew ji sebî vî hawî hiştin. Ez tiştekî din zêde nakim. Teban va tehlîl e ne melumat. Belê. Belê gelek spas. Mamosta Elbaqî tu çi dibê yanî ev civîneha ji nişka ve da çênebû helbet pêşiya wî de hinek tişt hene sebebê wî hene. Dibe ku sebebekî jê zeîfbûna ya jî ev derpê hay ku Îran dixwe van hay dawiyê de ku êdî hêdî hêdî dixwazin ji Îranê jî xilas bin dibe ku ji bo wî gazî kiribin ku çareseriyekî bi wî awayê ku Îran derxin Tirkiyê jî jê derxin beşer jî li ser îqtidarê bihêlin. Bê guman Kek Mîrza, wek ku heval her du hevala jî tiştin baş anîn ziman, Ereb nikarin ji ber xwe ve tiştekî bikin ille sîgnalekê ji Amerîka bistînin. Îro ro Amerîka dibîne eger Îran hinkî lawaz bûyî dixwaze nigê Îranê ji Sûriyê kêm bike. Tirkiye heta Tirkiye jî û heta Rûsya jî. Ereb jî dixwazin rola xwe bilîzin yanî wexta dibînin welatek erebî nav dike vana gembê Sûriye welatek erebî ye. Ew qa dewlet derbas bûnên û ew te hewldanê nadin na vê hew vê carê hewldanê bidin ew dibêjin ji ber beyanek derxistibûn wek em bêjin beyan xîtamî gotibûn divê Sûriye bê safîkirin ji hemî dewletên dagîrker heta navê rejîma navê çi Tirkiye anîbûn ziman Îran Rûsya Amerîka gotibû hemî divê xwe vekişînin ji Sûriye û Sûriye jî bibîn yek erd bimîn yek erd wekî dî jî çareserkirinek siyasî bê holê Behsa qanûna di do do 54 jî kirbûn heger ew jî bê yanî çespandin gelkî baş be. Wego heval Doktor an jî bi Kek Elî got hewldan dan gotine Beşar Esed Beşar Esed tu kare bo hilbijartinên serokatiyê ji bo derfeta Ya ku bê jî dîsa ew derfet ji te re heye ku tu dîsa bibi serok jî ew jî derfet heye. Yanî hewldanek ji bo çareserkirinek siyasî ew jî wek ku doktor got yanî perê xelîciya henin karin ji bo avakirina Sûriye piştî ku eger çareserkirinek siyasî çêbite tu bi milyarê pera wê li ser her heta ji niv re ave bikin bikin vegerîn wek berê an jî xweştir bikin. Ew Mamoste divê ara te besa pera kir lê Îran jî ji niha va 50 milyar dolar perê xwe ji Sûriyê xwestiye. Belê, belê. Rast e. Zanê mesele gelekî girêdkûtkî meeqedî yanî ew ne hesan e. Erê Ereb hewldanê didin lê belê nerîna min de yanî îro ro heta îro ro Beşar el Esed naxwaze çareserkirinek bi destê Ereba çêbibe. Ji ber ew dibe Ereb dibêjin wek dijmin ji xwe re ne wek heval. Erê dixwazin têkeve komeza Erebî de vegere û cihê xwe ji wek berê bibîne. Lê wexta behsa kursiyê wî dikin û nêzîkî wî dibin dibê na ev yanêkê ji ber got cara ewilî wexta wî anî nav komiza Erebî got ez naxwazim yek dewletek Erebî têkeve nav çareserkirina min û miletê min. Ew vê dibêje. Ya du ew dizanin wek planekê li ser heye. Yanî eger bêje erê ji war e, ez meselen çareserkirina siyasî, ew dizanê emrê wî, temenê wî wê kurt be. Wê demekê eger bimîne jî piştre wê here û wê tiştekî nû çêbibe. Fe ji ber vê qebûl nake. Ew dir hazir dibe wek hevalê Kek Elî got meselek protokolî dir hazir dibe li wa guhdar dike û vê carê derfet jî nedanê ku gotinê bêje. Lê belê eger bê ya dawî dawî ew qebûl nake. Weger bê qebûl nake jî pişta xwe dîsa wek her du hevala got pişta xwe wê bi Rûsya girê bide pişta xwe bi Îranê qewîn dike. Baweriya wî bi Îranê heye gelektir baweriya wî ku ji Ereba hebe. Ve ji ber vê hawî yanî hewldanek Ereba bû ku çareserkirinekê bike belkî signalek ji Amerîka gotibû dîsa wî bîn binerin binen heta çendî nerm bûye. Tu carî Beşar Esed nerm nabe. Belê. Belê gelek spas em derbazê xala xwe çara dibin eger belê. Eger ku derfet eger derfet hebe derfet hebe şarzê min tê de hindik ma em biqedînin darê em zû zû em zû biçin. Me li vir her çend nivîsan de Ewropa Ewropî û Libnan dixwazin penaberên Sûriyê vegerîn welatên xwe ya jî welatên wan. Lê ji bo ku evana vegerin dibê bingehekî çêbibe ku bikaribin vegerin welatê xwe. Tirkiye ji xwe ji binî ve ava nêzîk nava salek de 50,000 kesî şandiye. Îca îca gelo ev mimkûn e pêşiya ku vegerin dê dê li wê çi hazirîkî çê bibe ya jî dibê çi amadekarîkî çê bibe ku xelk bikaribe vegere welatê xwe eva mimkûn e yan na û helbet planên Ewropa heye ku niha li li em lê dinêrin îro îro beyanekî derketiye li Almanya dibêje 200,000 heb Kurdê me yê Sûriye hemwelatiyê Almanî girtine. Îro nûçeyekî wisa derketibû. Îca îca gelo Ewropa ji bo vî tiştî hemî hazir e hazir nîne û dixwaze rojekî zûtir wana bişeyne ku mafê wan ê hemwelatiyê, mafê wan ê rûniştinê jî nebe ku bêjin wela vay welatê we şer xilas bûye û hûn jî herine welatê xwe. Ev îmkan çêbiye ku vî daxwazî dikin. Ji bo ku vî daxwazî bi cî bînin divê ew îmkan hebe yan na? Doktor ji te dipirsim. Zane mesela vegerandina penaberan û ser erdê wana welatê wana ev xuya qerarek am e ji Umma Muttehide ji ber ku ana ev salê vê dû mayekê temwîla vanî kesê min ê Rojava ku li vê dekê li Kurdistanê ne jî ser wana qut kirine. Û ana hikûmeta Iraqê jî mole dayî dawiya meha Hizêranê yek şingalî jî nemîne li vê dekê divê bê ser xaka xwe. Tev ku ew qereboyê ku dibêje tewîdatê we pira min gelekî gelekî kêm in. Îro yek êzîdî hat cem Eyadê ku wela za tim tey carna diçûn dihatin. Em xwedê ji xwe ji te bixwazin em ê biçin nema mole dayê me em jê bê kampa pêsîrê derkêr wê rakin. Mesela a menî Sûrî û Libnanê wana teban ew Sûriyê menî got Libnanê berê ji wa gelekî aciz bûn. Ew jî marûf e ku wa miherek li dijê wa kî yê Hizbullah e ji ber ku ev ê ku wa dibînin dijê nîzamê Esed yanî meselak siyasî heye û bes ev mesela ku am gişî bê vegerînin ew jî yanî wek dibê xelekekî ji zincîra çareseriyê bê ezmûnê ku çêkin ji bo rewşa siyasî paşerojê û ev rûniştina li Behrênê Tu bû li va Rûsyayê û Amerîkayê. Rûsya jî dixwaze ku ecele bike ji ber ku diçê li Sûriyeyê muteweret tê de ye, li Efrîqa tê de ye û şerê Ukraynayê jî gelekî dirêj kir. Ebekî dixwaze ser xwe rake mesela Sûrî zû bi zû jê xilas bijî. Îca ev faktorê hanê giş digên hev bi vê mesela hanê radibin. Îca ezmûn heyî tune yî divê çêkin. Yani ew kesê ku qerarê datîne ekîd jî wê çareseriya jî min çawa wana vegerîne. Ma ne di eynê wê şikê di efwa giştî jî hebû me ji bîr kevê efwa giştî am Esed gerek derxê kê çi kiribê çi kirî divê ne muhakeme nebe. Yanî efwek am derkeve elemgî bê kes ev jî gelek binû danîne. Ji ev wek dibê zincîrekê xelekekê ji zincîra am a çareseriyê li dor welatê Sûriyê. Belê. Gelekî spas. Doktor ez biçim ba mêvanê xwe din Elî Temî ka ji bo vî mijarî çi ewkî wî heye dîtinê wî û şîrovê wî kerem ke. Aha Libnan bi taybet ji sê salane û vir de di ezmeke iqtisadî re derbas dibe. Binukê xwe îflas kirin, perê xwe miriye erêna. Lubnan em gişkî zanin warîdatê xwe li ser siyaha û li ser eleqê xwe li derve û erêna yanî wanî wanî emûrê xwe dimeşînê. Piştî binûkê xwe îflas kirin evana hîcar pelga dest wan da no lajîn hene perê xwe helbet sûrî ne. Muxteserê xwe Lubnan Lubnan peran ji Ewropan dixwaze yanî. Deq dikin em ê hineka bişînin ew te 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 biryara dewlî qanûn tune ino miletê Sûriyê vegerê heta helek çareseriyek siyasî çêdibe. Lubnan peran dixwaze, dextê dike, dixwaze peran ji Ewropiyan bisîne. Mulexesê xwe vaye. Belê. Belê gelek spas. Mamoste Elbaqî tu çi dibêjî? Ez ê gelek tişta bêjim. Li vir Xelîl Qadir dibêje divê rejîma Sûrî şiyana yanî jiyana xwarina xelkê Sûrî nemayê li cem wê. Wê çawa 5 milyon kesê Sûrî yê dîn hembêz bike an jî vegerîn welat. Bêguman zanê îro ro Ewropa sîgnalekê dide sîgnalekê dide kesê penaber yê ku hîn jî hizir dike ku were dîsa Ewropa. Ew dibêje va ez ê xelkê vegerînim ji bo ew mesele raweste. Wekî dijî derît em bêjin rastên yê Ewropî. Gelek însanên rasîst in hege em bêjin dijî penaberan in. Ji bo wa jî razî bikin dibê va mêva xelka vegerîn. Va beşekê ji va xelka vegerîn ji bo razîkirinê. Bi sîgnala herî mezin ji bo Tirkiyeyê û ji bo dewletên ku penaberên Sûrî lê nin. Yanî naxwaze pera bide wan, naxwaze pera dîsa bera bide Tirkiya, ve dibêje Tirkiya ez ê wa vegerînim. Yanî inkî temenê weko dibêjin vê meselê dirêj dike ji bo wa ku pera nedê. Weko heval her du hevala got yanî te yê Libnan xwe li van got ez ê Sûriya vegerînim, di cî de çû Ewropa yek milyar euro danê dan serokwezîrê yê li Libnanê gotî na wa penabera bihêl ji ber yanî cihê aramî li Sûriye tune yê ku vegerin bimînin bela bimînin ev milyarek dolar milyarek dolar ji bo Libnanê gelek e yanî gelek û kare ew xelk bimîne demek baş di sê salê çar salê dijî bimîne. Fe bi vî rengî kekê Mîrza yanî vegerandina wa îro ro gelekî zehmet e. Yanî heta Ewropî jî dema ku vê dibêjin ne ji dil dibêjin. Tu carî yê me nebihîstî yanî ev e 25 salê me li vê Ewropa yekî yek venegera. Yani tê vedigerînin yê liba liba ev ê xesan kaxezê wa tune bin ev ê derewên mezin kirbin ev ê ku cerîmetên mezin kirbin wa vedigerînin. Lê belê wek ku miza ku wela grûpekê kamil vegerînin heta ev Ukraniyê ku wana tên nav Ewropa ew dibêjin Bi rengekî katî hûn li vir in dûra bes çareserkirinek li Ukrayîne tê be me vegirîn. Bes ew dîsa ji derewa dikin. Ew kesê ku li vir dimîne wa bi kar tînin yanî karên besît dikin ba karên hindik dikin û bi vê rengî wa dikin wek kar bi dest. Yanî wî dest wî karê destê wa de jê sûdeyekê digirin. Wek em got signal in ji bo Tirkiye ji bo yanî em ê mutehîdê eger em bêjin United Nation Pera kêm kirine wek doktor got li Kurdistanê ev tiştekî ne baş e. Ji ber wê rojê min raportek dît United Nation pera dide gelek dewleta, dewletên navnetewî yanî. Didin gelek dewletê ku penaber lê ne, penaberên Sûrî taybet, dide Libnanê, dide Urdunê, dide Tirkiya, nade Kurdistanê. Gerek hikûmeta Kurdistanê hertim doz bike. Doza heqê xwe bike ji ber bi kêmanî nîv milyon di navbera Kurd û hinek Erebê Sûrî jî li wir henin yanî teqrîben 350 hezar heta 400 hezarî li wir heye. Gerek doza heqê va bike bi kêmanî meaşekî wele biçûk perene biçûk bide va kesê penaber û karibe wa biparêze wa xwerî bike wa kampê wa xweş bike. Lê belê xuya nizam hikûmeta herêmê bi dest wê dernakeve gerek di riya hikûmeta Bexdê de be yanî kar planek jî hebe ew belkî nema ew jî dixwazin bi wî barek li ser serê wa ew jî dixwazin vegerin welatê xwe. Belê. Gelek spas em ji vir jî derbas bûn em çi xala xwe pênca ê şeşe ê çend e belê Mirina Serok û Wezîrê Derve yê Îranê dê çi bandorê li ser hebûna Îranê li Sûriyê bike? Belê meriv dikare viya dirêj jî bike, kurt jî bersiv bide. Em dizanin ku eva nêzîkê salekî ye di li ser Îranê zextekî mezin heye, serokên îstixbarata wan tê kuştin, di ewkê cenazeyê wan de Îşîd çû bombe teqand dibêjin îşîdê werhasil çend kesê wan mir dawiya helîkoptera wan ket serokê dewletê ket ewana heta ku ku wî bi xelqê dane qebûlkirin bi xwe bi xwe derketin televîzyonê xwe jî direw kirin û li li Şamê û li Sûriyê em dibînin ku çiqasa bi mûşeka lê didin li baregahê wan didin, li berpirsê wan didin, îstixbaratçiyê wan û nizamçiyê wan. Ew dibin werhasil rewşa Îranê bi vî awayî anha şikestî ye û bibêjî nebêjî li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê bi giştî Îran heta ji hinekî dera ewkê xwe jî kampê xwe jî vala dike. Li li Dêrezorê û aliyê din kampê xwe jî vala kir. Îca li ser Sûriye jî va va wek mijara berê jî me behs kir, dewletê Ereb jî dibînin ku Îran jî êdî bê quwet bûye dixwazin tesîra Îranê jî ji ser Sûriyê kêm bikin. Cenabê we çi dibêje? Yanî çi çi bandora wî li ser Îranek Sûriyekî pêşeroja Sûriye heye ya jî Sûriye ji vî ji vî rewşî xilas bibe? Birêz doktor. Ha serpisim. Zanim mesela ew kuştina wî na luxzê gelekî mezin e yanî bi rastî luxz e. Kes nizane bi pişê wî çê bû yanî. Ji hindirê Îranê ev plan çêbûyî, ji derve di wê nayê sidfeyî elmuhim luxz dike. Bes mesela dibê tesîra wî mubaşer li bo Sûrî yan deverên din Îran tu zanî bûyî sîstemek, îdeolojiyak yanî şexsek di du deh biçin min neba were çi guhertinên bên çêkirin ew sîgnaleke ew ketina wîna ma Xaminî ji Xaminî mestir tune bû gava got min karî berdewam kir ev ê di here Bûyî sîstemek, nîzameke, îdeolojîke wê yanî wê bimîne. Teyareke hem Amerîka jî dixwaze balanseke di Şerqil Ewsat de ku reqeba wa û Sina û Xelîcê de ew tim hebû çakûç tehdîdê li ser Xelîc ji bo neft û gazê wa û wek bê dahatiyê wan ê mezin û wek bê bikişkişîne ser wan a. Amerîka ji bo ku di mentîqê de be yanî ew ê hebe, ew ê tim hebe û ev û naxwazin ku Îran zeîf bibe ji holê rakir mustehîl e. Yanî heta ku nefta Xelîc hebe wê Îran hebe, wê eskerê wê hebe, wê ezre'ê wê na hebin, wê di mentîqê de mişkila çê bike, wê li cî cîna Amerîka bi xwe rê bidê. Ma Yemen bes ez mîsal bînim. Me digot eşîreke a çikê biçûçik bû, me navê wan Hûsî me bihîstibû. Te dî bê çiqas te fireh bû, te şeyî bû, Yemen giş xistin destê xwe. Ana belkî nîvê Sûriyê şeyîandin. Di Libnanê kezalî kel emr. Yanî ev teyarê han ê Furs ê Şîa wê bimîne heta ki Xelîc heye û ew neft û gaza wê heye. Kengî xelas bû wî çaxî ce dewra wê îtîhadê bû. Belê gelekî spas Doktor kurt û puxt bû bersiva te gelekî spas ez bêm ba birêz Elî Temî cenabê te çi dibêje ji bo vî pirsî? Yanî ev bûyerên ha tesîra Îranê li ser Sûriyê kêm dike yan nake? Eger kêm dike çawa kêm dike? Eger na çima? Yanî helbet kêm wê kêm bike ji ber çi? Ev ê min nêrînê min de gor canibe tehlîlê ye lê dinêrim. Ev mesela ji derva de ye ne ji hindir de ye. Hinek dibê ji hindir de ye û dixwazin hev sefî bikin ji bo ji bo Xumênî nexweş e û nizam çi ne wanî ye. Ê min ez bêm bi derve de girêdayî va sîraa sîraekî derve ye. Xetaekî mezin yebdû wekî bi erebî dibêje fex yanî feqek ji ji Îranê re hate vedan yanî tu nakanî pirskî ev cisra ji bo çi hat çêkirin tewqîtê tê de reîs Îranê û wezîr xariciyê tê de wanî hatin cew tê de gelekî baran û nizam çî ku erê na yanî tu pê difikirî tu kûranî darî digî îstîntacekê no evaya mudeber e ji derva de yanî vaya nêrînê min e şexsî no mesela ji derva de helbet wextê reîsî dewletekê were kuştin û wezîr xariciyê were kuştin û heşt din vê rabin muhafizeke û hineke eskerî werin were kuştin heşt saetan li cinazî wan bigerin nebînin. Evaya îhanê ji dewleteke divê em silaha newewî çêkin îhanê ye û reîsî xwe wenda bê û teyarê xwe ketî û lê digerin nizan kure. Û uslûbî pê ne ne bes xistine xwarê û û Îran îhane kirin heybê Îranê û kerametê Îranê darb kirin. Ê min ez dibêjim ala medel qerîb yanî tesîrê li wed'ê Sûrî nake lê ala medel beîd Îran ve hesabatê xwe muracaa bike ji Îran ji Yemen û Sûrî û Iraqê ve rehet rehet vekşiye ji ber Ewropî û Îsraîlî qebûl nake vê meselê yanî. Belê. Gelek spas. Mamosta Elî Baqî her du mêvanê me jî dibêjin birêz doktor dibêje Îran dewletekî qedîm e, Îran sîstemekî wî heye, bi van bûyerana zû bi zû ewkê xwe naguhere. Birêz Elî jî her her behsa Bûyera wiha dawiyê kir û dibêje helbet dewletên din jî dixwazin Îranê ji wan dera dûr bixin lê tesîrekî zêde mezin li ser Sûriyê zû bi zû çênabe yanî bandorekî ewkê Îranê li ser wî çênabe. Cenabê te çi dibêjî? Nayê me ez belkî nerînek min cuda hebe. Yani me dibêjin siyaseta ji derve ya Îranê wê gelkî kêm bibe. Ji ber îro ro nakokîk di hundirê Îranê de heye. Yani dema ku serokê komarê tê kuştin û wezîrê wê ji derve tê kuştin û gelek insanên giring tên kuştin. Û ew reaksyona mezin li cem hikûmetê çênabe, dêmek nakokî keyê di nav hundirê rejîma Îranê de. Û ev nakokî heta çareser bibe, heta serokekî nû bibînin û wezîrekî ji derveyê nû bibînin û li xwe hay bibin, dîsa li xwe siyaseta xwe bişopîn demekê wê bixwe. Wê çaxê bandorê ser çi dike hebûna wa li Sûriya? Li vir li vir tiştekî bînim bîra te di Îranê de mecbûr in nava 60 rojî de ji xwe re serokekî nû hilbijêrin. Heta lew serokekî nû di 60 rojî biguherin, ew kesê serok yê ku nû were ka ew nirîna wî çi ye, stratîciya wî di siyaseta ji derve de çi ye. Yanî wê demekê bixwe bêguman bi kêmanî salekê du sala sal û nîvek du sala wê bixwe heta dîsa vegere wek berê. A di dua ya giring heye îro Rauf Xamînayî dibêje wê kî şûna wî bigire. Ya min dibêjim planek bû, planek hundirîn bû dema ku serokê wê kuştin. Ji ber serok ew Îbrahîm Reîsî ewî dixwest ew têkeve şûna Xamînayî, lê belê Xamînayî kurê xwe hazir dike, wê kurê wî têkeve ana şûna wî de. Digel gelek însanê min li gelek însana guhdar kir wek siyasetê çawa şerove dikin, dibêjin na eza lawkî nabe cihê wî cihê wî nagire, dawî dawî dibê na eger kesekî wê were cihê murşid bigire weliyê feqîh yanî ew kesê yanî desthilata herî mezin di Îranê de wê kurê wî be. Ti carî kesekî xerîb qebûl nake. Heta wezîrê yanî yê ji derve Elheyan ewî jî dixwest ewî jî dixwest bibe cihê murşid yanî pêşerojê de lê belê her du ji ber xwe dûr kirin ji bo demek dirêj kesek bi vê bi vî kursî bi kêmanî bi vê desthilatdariyê de ji hundirê Îranê kesek pê hizir nebe pê fikir nebe yani kurê xwe deyn û kurê wî jî bi kêmanî kari 40 salî dijî bimîn ji ber kurê wî xort e. Yani ez bênim nakokî gelek mezin heye di hundirê Îranê de wê ew jî bandora xwe gelekî ser siyaseta ji derve bigire wê rewşa wa li Sûriya lawaz bibe ji ber vî hawî Amerîka îro ro dilevê û Ereba jî bi kar tîne dixwaze ew lawazbûna Îranê lawaztir bike û Wekî dijî karibe ji derkeve pêşerojê derkeve ji Sûriye erê perê wê li Sûriyê henin li rejîmê henin lê dikarin ew pere jî tavîz bikin. Belê. Belê gelekî spas. Em bên xala xwe dawiyê. Di xala me dawiyê de helbet di nav axaftinê me de me hema ma bêje gelekî behsa wî tiştî kir. Dibê Egera belavî û neliserheviya tevgera siyasî li Rojavayê Kurdistanê sebebê wî gel in, gelek in, egerê wî gelek in, lê em dixwazin anha her du mêvanê me û her wiha paşî dîsa dê birêz Ebdulbaqî behsa van sebeba bikin û meriv çawa dikare çareser bike. Bes bes sebeb têr nake, behskirin têr nake, çareseriya wî jî eger em bikaribin li ser biaxivin dê gelek baş be. Wextê me jî nêzîkê nîv saetê me heye em dikarin li ser biaxivin. Bere dixtor. Tu zanî gelek di nav şer'ê de û nav miletê me de û rewşenbîrê me de dibê du qutub hene û du îdeolojî hene niza çawa. Evan ez baweriya min bi van tişta ebed nîne yanî mesela doza me wek Kurdê Sûrî yek doz e. Ew doz jî mafê gelê Kurd e. Ti îdeolojiyet û nehc û tişt pê nabe. Heger qiyadiyê me hereka Kurd Ew berjewendiyê miletê xwe, netewa xwe di serê xwe nî şexsî û hizbî bibînin wê her tişt sah bi bawer. Xuya ye ew ne di wê astê de ne. Ya diyê me serkirdiyê Kurd bê cudabûn ne di wê asta ku barê vî miletî re bibin û wek dibêje Vî miletî bigihîn ser hev bi yek dengî biçin Şamê, bi yek dengî herin Ewropa, bi yek dengî bên li mehafilê dewlî de û wek dibê dezgehê xwe çêkin. Yanî ana destê xwe dikir hemû tiştî. Yanî diasporek li Ewropayê nahêl bin deha çêdikin, her yek bi hizbekê çêdikin. Yanî ez bêjim illet ezema rêveberiya krîzê di serê ketiya Tevgera Kurdê serekê wê di êgo ku serkêşiya wê dike. Sebeba reîsî ew e. Tişkî diz nabînim yanî. Ê di heme wilo bêjin sane min cem. Belê doktor lê lê em lê dinêrin mesela li Rojavayê Kurdistanê 50 heb partiyên siyasî hene. Yanî. Ev 50 heb ciyê ku bibin sisê çar pênc 50 heb quwetê jî bela dike, siyasetê jî bela dike, xelqê jî bêzar dike. Sebebê wî çi ye? Ez dixwazim wî em dixwazin Eşkereyê eşkereyê 25 te got 50 25 wa hizba PSD çêkirin. 25 dijî ENKSê çêkirin. Ew ê dijî nav şika ew jî hinekî rejîma Şamê hin jî çêkirin ma. Tu bêjî ewana bi xwe çêkirin. Û hinek jê nexweş in. Nexweş in, nefsî nexweş in jê bi Emîne Am. Yani ana hevalê min gelek dostên me Emîne Am in ew tenê ne. Hen li vir hen Hewlêrê hen li derve. Dostê min in, ez wan nas dikim. Me bi hev re xwarî 30 salîn dost in. Xwedê bi tena xwe ne. Nexweşiya sekreteriyê qeybar e. Heya ne bi hersî faktor in. Zêdî wana tune. Êdî mistena in, mistena yanî hatîn çêkirin. PD gelek çêkirin, ENKS gelek çêkirin. Ê ku di nav wana de eynî navayê tu bidê binere eynî navayê. Wala êdî nav em nikarin bibînin jî. Ew qasa zêde bûne. Ew ne cedîn zane gava tu bê Rojava çar pênc şeş hizb in emelî yên pênc şeş yê di giş nav in. Belê. Birêz Elî cenabê te çi dibêje? Bi xwedê ez kê çi bêjim yani tiştekî mamoste doktor tiştê gotî yani tiştek tune em serdeng bikin. Yekî ku ê alemê islahê rat kir islah derket ekber dîktator e yani. Yekî ku demokratî dixwast ber gişke parçe bû. Xelkê digo Partiya Teqedumî ê me tiştan wekî dibê semê eşya bî musemiyatê he. Teqedumî werqa sal kar dikir sebî çi niha yani em pirs kirin Teqedumî sebî çi parçe bû. Kê kî sekreter erê nav çi yani tiştekî mexabin tiştekî şerm e nexweş. Yani va partîna û her di şexsekî her partiyekê 10 sal nem kongerê xwe çênekir. Em kê nemûzecekî qedim bikin Beşar el Esed çer salan ser hukuma û bitrol û û ev dewleta û xêr û bêrgî dest Beşar el Esed dê em bi vî rengî kê herin dawa demokratî û teadudê bikin. Ne rast e em xwe dikenin bi vî xelkî keniyan û tişek tune ne yanî. Ev va meselê hizban her sê çar şexs wekî doktor gotî yanî şer me merî ser deng neke çêtir e. Manê em xwe xelet xelet nabin bi heqî va kesana. Belê. Birêz Ebdulbaqî tu çi dibêjî? Belê bêguman Yani yani efû yani bi rastî bû ew kekî yani karesat e ew kekî gelek xirab e ji bo em nikare em em êdî ew bûne ku pê bikenin yani wextê em behs dikin em nizanin çi bêjin jî yani xel me bela ji hev bela dike dewletên dagirker me ji hev bela dikin nizam ê nexêrxwaz me ji hev bela dikin lê em dinêrin em bi xwe bi xwe di nav 4 milyon, 3 milyon, 5 milyon Kurd de 50 heb 60 heb partî hene û her yekî wela malbata wî ew e jina wî ye û zarê wî ye û nizanim çi ye. Û tu tu çareseriyekî jî pêşkêşê welat nakin, pêşkêşê xelk nakin, pêşkêşê Tirkekî nabe. Ev ev rewşa dê çawa be yani? Na taban cêm xabiniyê ye wek gote got hejmarek me yê Kurdê Sûriye eger em bêjin maks bela 4 milyon kes bin yani piranî piranî gerek du sê hizb bin yani eger dewletek wek Amerîka du hizb tenê tê de nî demokratî hene û cemhûrî hene û xelas bin mesela yani çendiyek cuda bûnek hizrî di navbera wan de hebe du du nerîn henin di jiyanê de yan çep e ya rast e. Yani bela yek orte jî hebe eger em bêjin bela sê partî bin. Cihê mixabiniyê ye zane piştî 2000 berî 2011 bi rastî newlo bû. Rewşa Kurdî tevgera siyasî Kurdî newlo bû. Yani tevgera siyasî Kurdî çend partiyên xuyayê hebûn. Kêmanî yani em bêjin çep û rastê Kurd hebû. Yani kesên demokrat û kesên rast çep hebûn. Û PYD hebû gelekî biçûk bû. Yani ew PYD ne, heta ne ber bi çav bû. Ji ber xwe piştî girtina Birêz Abdullah Ocalan ew nemabû û binçav bû jî aliyê rejîmê ve. Lê belê derfetek jê re hat, firsetek jê re hat piştî 2011, 2012 û ja pera û sîlah ketin nav destê wî bû hêzek û wek doktor jî got grûpek mezin ji partiyên nav dikevane navê wê partiyê yek heye şexsek ez wî nas dikim hevalekî min e yek tenê ye navê partiyekê pê zeliqandin û yek heye ew jina xwe ne navê partiyekê yani wek tiştekî pêş enekesê dike heger yê te pênc şeş partiyê te hebin va ez karim 20 partiyên bi nav yani dora xwe bicivînim. Mesela mala yani perê siyasî ne perê siyasî yani PYD pera didiwa. Yani her hizbek li wir çê dibe berê ana nizan min wilo bihîst. Her meh 1000 dolar didawa. 1000 dolar te îro ro bidim ez jî partiyeke çêkim. Yani bibî mixabin bûbû mesela wek ticaretê. Ucalî heta aliyê ENKSê jî yani taban ew jî pere ketin destê wa de çi ji aliyê muareza ve opozisyonê ve çi ji aliyê Başûrî Kurdistan ew jî pere dawa. Wê çaxê ew jî we got bêjin o çima ev partiya ha yani bi çend kesayî ev qapera disîna ez jî partiyekê ji xwe çêkim ez jî. Wa jî pere da. Yani wa jî pere da ez barim beriyane xortekî ji wa derket ser televîzyonê ku yê me jî her meh em 600-700 dolarî distînin ji ENKSê û em xwe pê xwedî bikin. Demek ew malê siyasî hişt ku ev mesele taban hemî jî yani ev partiyên ku nû çêbûn piştî 2011 ew hizrê netewî cem hatine bêguman. Yani eger hizrekî netewî cem wiha be an jî de daxwazek ji bo Kurda cem wiha be gerek ev çênebûna. Yani ev mesela hûn dibêjin 50 60 yekî hejmartibû berî demekê 100 partî yani 100 nav partî û sazî û komele yani bûbûn navê 100 yani ji bo Kurda gelekî kirêt e. Yani îro ro em bêjin Nerwêj, Nerwêj pê 5 milyon û nîv e. Yani şeş heft partiyê wê henin ew jî partînin yani cuda cudanin ew dibêje em gelek in gelek partînin yani gerek ne bi vî rengî be. 5 milyon û dewlet e. Û yê me em ne dewlet in û tiştekî me tune 100 partî û sazî yekî yani bi rastî ciyê kirêtê ye. Axir axir ê mîna Norvej, Danimarka û nizanim de welatên din çend partiyê wan jî hebin wextê ku bû mesela dewletê tev dibine yek. Bêguman yani mesela netewî Mesela ew e esas. mesela niştimanî û neştewî niştimanî û netewî ew berî her tiştî berî mesela berjewendiya partîtiyê û li berjewendiya şexsiyê lê min mixabin cem ew mentalîtêt cem xelkê me yê Kurdê bi Rojavayê Kurdistanê xera bûye gelekî xasa piştî 2011 û ji ber kesek jî yani warexne nake an jî nabêjî çima hûn ev qapirin yani millet wek bêjin tişt dest wî dernakeve û her yek jî xwe digihîne aliyekî dewletekê karibe bêguman yani dijmin jî nerazayî yani eger bêjin Tirkiye karî îro ro kek Elî Temê eger Tirkiye be karî werin bêjin kek Elî wela tu gelekî insanekî siyasetmedar ji te ev qapere û partiyekê çê bik ku son hevalê xwe jî dikare dora xwe bidûyîne û tu çêke heger kek Elî taban heşî wî eger wilo diltenik be kare ew jî bibe partiyek. Lê belê insanên henin ew kerameta wa ew jî yani ew hestê wa yê netewî qebûl nake bi vê mesela bi vê erzaniyê xwe bifiroşe bi vê erzaniyê karibe tiştekî wa bike. Ya dua meselan çi em bêjin çavnebarbûnê jî. Wala kek Mîrza bûyî serokê partiyekê û ew imkaniyatê wî merîfî ye em bê zanebûn kêm e ez jê zanetir im û min jê gelektir xwendiye û ez karim bi ez ê bim serokê çima ez nabim partiyek. Yani bi vê rengî wilo çav li hev dikevin û mesela pera yani yani ya dawî pera ye îro ew pere ser wa qut dibin yani eger PYD pera ser wa partiya qut bikin ew partî tune nin û ene kesê jî partî ew pera ser partiyê ku pê girêdayê qut bikin bawer bikin yani hemdîsa vegere hecmê xwe yê tebîî wek berî 2011 wê pê şeş partî wek doktor got yani max max bele çar pênc partî her yek kar bibêje wala navê wa partî û karin xebatek wahayê projeyek wahayê tiştekî wahayê karin bike ji bo Kurda. Belê. Belê gelekî spas em hatin dawiya bernameyê xwe ez ji her du mêvanê xwe re gelekî spas dikim eger hebe gotinê wan ê xwe yê dawiyê jî bira ji me re bêjin em bernama xwe temam bikin. Kerem ke doktor gotinê xwe yê dawiyê eger hebe ji me re kerem ke. Min ê dawî spas ji we re û ser kesê ku gel me guhdar kirin. Em hêvî ku rewşenbîrê me nedin ser şopa partiya. Yani berjewendê miletê xwe çi qasî ku em meyalê tişt nabin yani fikrê merov nêzîkî teref nabe jî bes gerek mesela kurdiyetê di ser wan partiya re bi ser wan rêvebera bin di ser her kesî bi mesela Kurd û Kurdistanê. Hêviya min ji rewşenbîrê me heye yani ti hêvî partiya me Kurdî tune ku îro vê rolê ran bes rol rola rewşenbîrê me kesê zana dextê dext dext li ser wana bişekirîn ku tesîra xwe civakê bîn. Gotina min de. Ev û spas ji mêvanê we ji wer jî kek Elî re û ji mamoste û ji te re jî kesê Gelek spas. Birêz Birêz Elî Tamî tu jî eger gotinê Spas dikim, spas dikim ser vê programê û serkeftinê ji we dixwazim. Belê Mamosta Elbaqî em jî spasiya xwe bikin ji mêvanê xwe re. Dixwazim vê gotina xwişka Fatma Yusuf Mihemed bêjin divê yek gelkî şerm e yanî. Ji bo tevgera me ya siyasî ew qasî wilo ji hev bela ye. Lê belê mixabin va yekîtiyê me yê nivîskara jî ew şop stendin û ew jî gelek bûne perçe. Ez karim vê bêjim ji ber ew gotin ji bo min ye bawer bik xwişka Fatma yanî belkî em ya yekîtiya nivîskara ya yekem bûn ja 2004 em hatin durustkirin. Piştî ev kesên ku ji me ve veqetiyan ew jî mesela malê siyasî bû. Pere gihan wan û ji xwe re kirin grûp. Û yê me yani ez vê baweriyê bi baweriyê dibêjim heta îro ro heta îro ro pere me neş keskî stendiye û em tiştê xwe bi xwe dikin û ji ber vî awî em bi tenê bi hêz manin ew ê dî ku grûpê ku çêbûn û pere stendinin lawaz manin û di wê di wê kêmbûna xwe dimanin. Belê. Belê. Belê gelekî spas ji bo hemî beşdaran û ji bo Spas. Hevalê Newroz ku li pişt ew kê li pişt perde îdara me dike eva bû saet û nîv du saet e û gelek spas ji bo her du mêvanê xwe hêja re mala we ava û heta bernamekî din em tev bimînin xêr û xweşiyê de şeva xweş bi xatirê we. Şev baş. Şev baş.